Li herêma Efrînê dizîn û ferzkirina bacên diravî li ser berhema werza zeytûnan li herêmê berdewam dibe. Li bajarokê Mabeta û gundên Hisê, Birîmce, Şîtka, Misteşûra, Reca, Çûmazina, Elîcara, Mereskê, Xaziyana, Şiketka, Turmûşa, Erendê û Mistika bi nêzîkbûna werzê re milîsên El Cebhe El Şamiyê destên xwe danîn ser hemî zeviyên zeytûna yên xwediyên wan li derveyî herêmê ne ta ku yên şûngirek ji ber xwe ve danîbe jî berhemên wan ji aliyê erebên hawirde û hêzên çekdar ve têne talankirin. Li gundên Maratê, Bablîtê, Keferşîlê, Xelnêrê, Gazê û gundê Mazin jî milîsên El Cebhe El Şamiyê 33 ji sedî bac li ser berhema zêtê bo hemû welatiyên ku li derveyî herêmê dijîn sepandin. Di bûyereke din de ji du hefteyan de milîsên El Quwat El Xasa yên bi ser Feyleq El Şam ve bi serkirdoyetiya Ebdullah Helawê girê li gundê Bircê yê Kevneşopî bi alavên giran û bi serpereştiya îstixbaratên Tirkiyê Ji bo lêgerîna li kevneşopan hate kolandin. Tê zanîn li havîna 2019 de cara yekê heman gir hate kolandin, her wiha heman milîsan kargeheke madeyên hişbir li gundê Bircê bi rê ve dibirin û di destpêka vê mehê de ji aliyê şirta eskerî ya li Cindirêsê ve hate desteserkirin lê ta niha encamên lêkolînên li ser vê kargehê nehatine ragihandin. Her li Efrînê tîmên Berevaniya Sivîl li Efrînê El Dîfaa El Medenî ragihandin ku tîmên wan li roja Şemiyê şazdehê Cotmehê agirek bi daristaneke gundê Xaziyana bi ser navçeya Mobeta ketibû vemirandin. Hêjayî gotinê ye ku rûbera daristanên hatine şewitandin du hektar bûn û yên ziyan dîtine dora 300 dar bûn. Tê zanîn ku gund di bin desthilatdariya milîsên El Cebhe El Şamiyê de ye û çekdar jî ji bo bazirgana êzingan daran dibirin û hin caran jî Êgir bi daristanan dixin da ku qutkirina wan daran werin veşartin. Roja Şemiyê li Almanyayê li bajarê Bochumê, Weşanxaneya Avayê bi hevkariya Navenda Lêkolînên Kurdî yekemîn pêşengeha pirtûkan vekir. Nivîskar Baran Bîrdoz pirtûka xwe Xeyalên Hevpar, Romannivîs Can Bapîr romana xwe Hêmin û helbestvan Ciwan Qado kom helbesta xwe Çûkan Zimanê Min Xwar îmze kirin û her yek ji wan li ser berhemên xwe axivîn. Li pêşengehê hejmareke kes ji rewşenbîr, nivîskar û xwendevanên pirtûkê beşdar bûn. Di heman mijarê de duh Yekşemê li Kûlna Almanyayê Weşanxaneya Avayê bi hevkariya komkarê pêşengeha xwe vekir. Nivîskar Rêzan Îse, Mehmûd Badillî û Can Bapîr bûn mêvanên pêşengehê û her yekî ji wan pirtûkên xwe yên wêjeyî îmze kirin. Li bajarê Stenbola Tirkiyê bi sedan kes ji bo protestkirina gendeliyê ji aliyên berpirsên hikûmetê xwepêşandanek li dar xistin. Di vê derbarê de raporên dawiyê aşkere dikin ku Dezgeha Ciwanên Tirk a Parêzger TUGAV ku ji dewletê ve tê piştgirîkirin a girêdayî Bilal Erdogan kurê biçûk yê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê ku bi awayekî neyasayî ji aliyê alîgirên partiyê ve tên destnîşankirin ji bo her postekî di hemî rêxistinên dewletê de li seranserî welêt. Bo vê mebestê jî grûpên karker, partiyên rikber û rêxistinên jinan daxwaza xwepêşandanê kirin. Her wiha derbarê metirsiyên din wek bikaranîna karkerên penober, kêmkirina mûçeyên wan û nebûna asayîşa karkirinê metirsiyên xwe derbirîn. Xwepêşandarek dibêje, Bi sedema sîstema aborî ya xirab ya ku takekes bi rê ve dibe, di her xulekekê de em ber bi ji destdana aborî diçin. Her wiha kormendê berê yê Dezgeha Ciwanên Tirk belgeyên dengoya gendeliyê, dermafê Dezgeha Xizmetguzeriyên Ciwanan û Xwendinê ya Tirk Turgev û Komela Belavkirina Zanista Spread Ilm yên girêdayî Bîlal Erdogan û Dezgeha Ensar a Parêzger ya alîgirê hikûmetê aşkere kirin. Li aliyekî din kurê serok û Dezgeha Ciwanên Tirk ew hemî dengo bi derew dan zanîn. Yani Türk lirasının değer kaybettiği, doların Li Londonê paytexta Brîtanyayê, alîgirên damezrênerê malpera WikiLeaks Julian Assange di meşekê de ber bi Dadgeha Dadwerî ya Melekê li Londonê beşdar bûn. Bi sedan xwepêşander li kolanan sloganên ji bo serbestberdana damezrênerê malpera WikiLeaks bilind kirin. Tê çaverêkirin ku roja Çarşemê Amerîka dê biryara radestkirina Assange dubare dest pê bike. Tê zanîn îsal berî demekê dadwera Brîtanî daxwaza yekê ya Amerîka bo radestkirina Assange red kir.